Bi derfetên hêsan û bi lêçûnên xwe li navend û dibistanan digere û ji bo jin û zarokan çalakiyên piştevaniya dirûnî û hişyarkirinê li dar dixe. Meqbûle, çalakvaneke femînîst e di warê piştgirîkirina jin û zarokan de dixebite. Berî sê salan bi komek jin re rêxistina Arzo ji bo lênêrîn û parastina jin û zarokan ava kir. Herbê hat tedî zarê me herbê re derbas bû zarê me her tişt tînin. Yanî bi rastî zarê me bi hacetê va neşatê hane em dikin. Ino şto em dêlînin ino va zarîna werine cem me wa xelelê hanî çêbî va tesîrê dawê va tesîrê meşakilan va tesîrê em bêjin wed'î îqtîsadî gî tesîre zariyan dike. Bîkûn zarî nefsê xwe mal aciz e bîkûn zarî Ezmata re derbas dibe wa çaxê tê li vê derê em dêlînin ino zarî wa tiştî ji xwe bîr bike. Li Kobanî bi hezaran zarok û jin rastî bizandina dronî hatine. Ew jî ji ber şer û tirsa ji koçberî û encamên erdhejê. Ji bilî hin nexweşiyên dronî yên taybet, mîna nexweşiya otîsm ku li gor Navenda Miştenûr a Tenduristî li Herêma Firatê hejmara wan zêdeyî 200 hale ye. Ji ber wê yekê çalakvanên deverê bangê li rêxistinên navdewletiyê dikin ku destek bidin Kobanî û navendên piştevaniya dirûnî li vê herêmê ava bikin. Xasatan ê ku teyf tewehud li cem hene, meşaklê em bêjin fert neşat, meşaklê idrakê, meşaklê nitiq, yanî vana bi seraha ebeden muhemmeş in li mentiqê. Îqlîm el Furat şekil kamil wele merkezek tune. Li Reqê hene, li Qamişlo hê, li Minbicê fetrakê hebû. Niha haliyan li vê derê tune. Yanî em bêjin heta xwedî va zariyanana nizanin bo re teamul bikin, esasen nizanin mişkilê zarê xwe çi ne, le'nna muxtesîn bi şekil xas ji va haletan re tune ne. Li ser asta fermî Desteya Jin a Rêveberiya Xweser li Herêma Firatê hin projeyan bi rê ve dibe û hin ofîsên parastina jin û zarokan vedike. Lê di warê pêşkêşkirina desteka dronî xebatên çalak kêm in. Her wiha jî ji bo piştgiriya madî ji bo rêxistinên civaka sivîl ê ku di heman qadê de kar dikin tune ne. Meqbûle dibêje ku xebata ji bo peydakirina desteka dronî ji jin û zarokan re ji hesta berpirsyariya wan tê. Ji ber vê yekê bangê li rêxistinên navdewletî yên pispor di warê jin û zarokan de dikin ku wan perwerde bikin û şîret û piştvaniyî bidin wan da ku karê wan di vî warî de sûdmend be. Dixwazin bîna qudrat cem e'dayê me çê bibin, endamê me çê bibin, vana tedrîbekê re derbas bin, sebî mujtema faydake mezin ji wan bibîne, va zarîna wan bibînin. Em ji munezematê duwelî dixwazin, em ji kesê hane kanin me re yardim bikin, leanno bi seraha temwîla me tune, sê sal ne em tenî xwe ser nigê xwe sekinîn. Em dixwazin yek me re yardim kê, em dixwazin kes yanî kes derkeve bi me re yardim kê, em vî karê xwe bi seri bikin û va zarîna û va mileta faydê ji me bibînin li eno bi rastî pir bi hacet in. Piştî têkbirina DAIŞ'ê di 2015 de bi sedan sazî û rêxistin yên herêmî û navdewletî derbasî Kobanî bûn. Tevî ku tevahiya wan Tenê di warê piştgiriya diravî û tenduristî kar dikirin, lê karê xwe li Kobanî rawestandin û xwevekişandin herîmên din. Meqbûle bi hêvî ye ku aramî li deverê ava bibe û rewşa jin û zarokan baş bibe û ji bo wan pêşerojeke xweş hebe. Ji bo Dengê Amerîka, Rodwan Bêzar, Kobanî.